Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelek bawermendên hêja, seyda û mela û feqiyên bi rûmet, bi qîmet. Em dersa mînhacê didomînin. Di vê xeleqa borî de me ji tîpên erebî dixwend. Em ê niha ji tîpên latînî bidomînin. Lewra aslê kitêba min latînî ye. Vêca me li vir de got dema digel Zewîlfurûda bira dema digel bapîr Zewîlfurûd tune bin û dema ku digel bapîr Zewîlfurûd hebin. Fe in lem yekun me'ehum zû ferdin we în kane. Di vê qeyda mînhacê de hûlê de hom me kiribî dema ku Zewîlfurûd digel bapîr û bira tune bin. Ev e bapîr, ev e bira, ev e bira, ev e bira. Tu zebîlfirot nînin. Bapîr dibêje wa ka silûs bidin. Me got ya bapîr her demî behra qenc xwe re dibe. Ê silûsa mal biriye. Silûsa mal yek e. Didu maye ji sisiya re. Li xwe lê vekirine, didu li bi van nehatiye parvekirin, ededê ruûsê wa mel Me li aslê meselê de sê cara sisê bûye neh me par vekir. Evel vê dê de bapîr eger bi wan re muqaseme kiribûya ev qas nedigihayê. Ji neha sê bergahane wî. Yanî sêyeka mal gihayê. Muqaseme bikira çar in, wê çaryeka mal bigihayê. A ji xwe re sê jê bijartiye bapîr. Dema digel ba birayek û sê xwişkan bimîne. Dema digel birakê ma eve bapîr, eve bira, eve xwişk, eve xwişk, eve xwişk. Bapîr di vê dê de jî gotiye ka sêyekê bidin min. Ji min re sêyek çêtir e ji maqasemê û ji sulusa mabeqiye. Ji xwe re sêyek biriye. Sisiya yek me daye ma didu. Di dûl va nayê parvekirin bê kusûr. Ededên serê va pênc in. Bira di dû ev jî bê sê bû pênc, pênc cara sisê bû 15. Ji pazdeha ji xwe re pênc biriye. Sêyeka malê pazdeha pênc e. Û he bira jî çar biriye, xwîşka di dû di dû di dû. Dêna xwe bide di vê dê de sêyek ji bapîr re çêtir e ji muqasemê an nexwe sulusa mabeqiyeyê piştî heqê zewîlfiroda. Dema digel bapîr û birayan zewîlfirod hebin vêca. Rewşa yekemîn dema jê re muqasemet baş be. Muqaseme çawa ji re baş e? Ev e zewc, ev e bapîr, ev e bira. Zewcî ji xwe re nîvê mal biriye, ew bira mane. Xwe lêk vedikin. Muqaseme ji re baş e. Çaryeka mal digihîyê. Wextê muqasemê neke bêje ka piştî ferda vî zewcî sêyekê bide min çi qawê bigihêtê, wê li xwe de zaten bê şeşyek digihêyê. Ê çaryek ji şeşyekî çêtir e, ji xwe re şeşyek bijartiye. Awayî li vir xuya ye. Ev e mêr, ev e bapîr, ev e birayê şeqîq. Ev e mêr nîvê mal biriye, bapîr sulusa mabeqiye biriye. Ê sulusa mabeqiye wextê dibe piştî behra zewciyê çi dimîne? Sê dimîne. Ji siya yek digihêye di du digihê bira. Feke di vê dê de dixusire. Vê dê de dixusirin. Şeşa yek dikê yê. Halbûkî di vê dê de çara yek dikayê. Ê çara yek bîhê jê re çêtir e ji şeşa dema yek bîkê tê. Dema sudusa terîkê jê re ne baş be. Ev e zewc, ev e bapîr, ev e birayê şeqîq. Ev jî wek vê mîsala borî ye. Sudusa terîkê jê re ne baş e. Ev e mêr behra xwe bir ma nîvî. Wextê ew nîvî bi xwe re parve kiribîna muqaseme bikiriya çaryekê bikayê. Ê çaryek qebûl nekiriye sulus bir, sudus biriye, sudus jê re ne baş e. Behra wî bûye şeşa yek. Di vir de dixusire. Nexwe muqaseme jê re. Çêtir bî ji vê ku behra xwe vî gotî an silusa malî bidin min. Dema ku piştî ferdê zewîlfirû da silusa mabeqiye jê re çêtir be. Ev e dayik, ev e bapîr, ev e pênc xwişk. Bapîr piştî ferza dayikê sisê ye, hejdeha sisê ye çimkî şeşyeka hejdehê sisê ye. Bapîr dibêje ka sulusê bidin min. Sulus jê re çêtir e ji muba ji ji muqasemê. Îra bi xwe bêxe nêvayê hede ew ê bibin çend? Pênc xwişk. Bapîr jî bikeve nêva de wê bin heft. Bapîr jî du serî wê bin heft. Ji hijdeha ji hijdeha yanî wextê tu rabî heftiyekê bidiyê wê jê re kêmtir be. Hema dibêjin ka sulusa ma beqiye bidin min. Ê sulusa ma beqiye çi ye? Ji hijdeha sê derket. Sê ga dayikê ma 15. Dibêje ka pazdehê me pênca bidin min. Yanî sê bera berkê bidin min. Wextê sê bera berk stand jê re çêtir e ku bibe teblîva bibe bara miqasemê bike. Dema ku bapîr re sudusa terîkê ji miqasemê û ji sulusa mabeqiye çêtir be. Ev em dibêjin de mêr Nîvî standiye zarok nînin bapîr şeşyekê distîne. Dayik şeşyekê distîne di bira hene ew jî dibin esebe. Madem bapîr nêva derket di vir de bîn esebe. Ê şeşa me yek me nîvî da mêr û me yek da bapîr, me yek da dayikê, me didu da birayan. Me yek da du biran. Yek li wan nehatiye parvekirin, bêkusûr me ededê serê wan astê meseleyê de bûye 12, ji dazdeha me dîsa parve kiriye. Ê di vê dê de bapîr re ev baş e ev biriye. Sudusa ma tê tevlî we bibe, muqasemê bike ev qasa hanê me gotî nagihê bapîr. Tevlî we bibe çawa çêbe? Tevlî we be çawa çêbe. Em bêjin dayîk wextê bi hera xwe bir. Mêr jî bi hera xwe bir. Aha. Ê şeşek me da dayîkê, nîvî me da mêr. Sisê yek jî dayîkê re ma ma bû çar. Ma wê dê di du. Ê di bira û bapîr xwe bêxinê vaza muqaseme bikin, du dual xwe parve bikin, du du siya bê parvekirin, behra wan wê ji vêya hinek kêmtir bibe. Wê ji vê qismê hinek kêmtir bibe ku li vir de di dostandî dibêje çi? Bêje nexêr, ka şeş yeka min bidin min û ez ji nêv hewa derketim. Hat bêje va her du bira. Yanî me me pêşiya niha jî got bapîr her wextî behra baş û qenc û zêde ji xwe re dixwaze. Bixwaze wê sêyeka xwe be, sêyeka ma veqiyê mal. Dixwaze wê bêje ka sudûsa min û dixwaze wê bêje ka ez û hûn bi hev re miqaseme bikin em birê hev in, em xwişk û birê hev in. A me got kîjan ji bapîr re çêtir e wê ji xwe re wê bid. Ê me çend mesele gotin. Yanî jê re piştî ferda zewîlfirûda kîjan baş e me gotin, em hatîn ser Xwe qet naye bi qeşeyê hûn. Ha car heye ji bapî re tiştik namîne. Hingê vêca ji xwe re em şelçiyeke dirine çimkî behra bapîr pêwîst e ku kêmî şeşiyekê nebe. Ha wextê vêca zewîlfirot behra xwe bin tiştik jê re namîne em şeşiyekê ferz dikin em ê sibe behsayê bikin înşallah bimînin xêr û xweşiyê de.